û bînerên me di beşê me yê hunerî ji bernameya Gulava Sibehê hunermend Luqman Darî berhemek nû derxistî bi navê Lorî. Ji bo ku em bêhtir nas bikin di derbarê vê stranê wê hunermend Luqman bi me re bê bi riya telîfonê. Lê destpêkê ka em bi hev re li perçeyek jê strana wî guhdar û temaşe bikin. Xatir li te nehat ber xême Esirê te mane li ser piyê min Çûna te xem bû dilê min Zû çilmê însî bila mala min. Lorî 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 lorî. Belê niha jî hunermend Luqman bi me re yê bi riya telîfonê siba te xweş be. Serçava gelkî bi xêrê ser serê min siba we jî xweş be. Belê. Û hemî guhdarê wê siba wan jî xweş be spas dikim. Gelek spas ji bo te jî destpêkê pîroz bi berhema te Lorî. Sax be spas dikim ser serê min. Gelek spas em nas bikin Lorî ji gotinê kê ye her wiha kî awazdanerê vê stranê mamoste Luqman? Ji gotinê mamoste Şivan Temo ne. Belê silavê me ji Şivan re. Ew awaz. Awaz. Awaz Mesûd Saz baxlemê wî jî lê xistî. Belê Mesûd Saz. Awazê wî. Baş e di derbarê ekîpa kar belê. Û stûdyo jî mamoste Fêsal Hesen e. Belê. Stûdyo û spasî kermûno ji mamoste Nîdalê Zeyno Kamîreyê. Belê. Û spasiya wan dikim heme kesê alîkarî min bikin. Baş e, pîroz be û spas em jî spasiya wan dikin destê wan xweş bin mamoste Luqman. Ji xwe bawer im ji salên noteyî tê distirê. Strana yekem ji xwe li gorî ez dizanim bi navê Evîn bû lê gelo strana herî şêrîn li ber dilê Luqman Darî kîjan? Bi Xwedê Evîn bû. Evîn bi xwe bû. Evîn bi xwe bû erê. Belê ji ber berhema yekem bû gelo? Belê. Baş e. Gelo çi zehmetî mamoste Luqman rastî hunermendên ku li Rojava dijîn taybet dema ku bixwazin berhemekê çêkin û klîp bijî bi? Bi Xwedê zehmetî yanî ew bi xwe ne wek berê ye, ne wek yanî wan salê berê ne. Zehmetiya wê yanî aneka meselen madî hinek belkî divê yanî ema zehmetiya wekî di tişt elhemdulillah studyo hatene û heme tişt mitwefer e bes madî jê re divê hinkê. Baş e, piştgirî ji van hunermendan nayê xwestin mamoste Luqman. Çiqasî piştgirî çiqasî piştgirî li vê dekê tê dan ji bo wan hunermendên ku li herêma me dijîn? Wala piştgirînek mezbût ji wan divê yanî yek yanî piştgirînek mezin divê. Bi çi awayî gelo? Yanî çawayî yanî ana meselen em ê bînin yekitîk hunermenda li vir heye gerek ew bê bi vî barî rabe yanî alîkariya van hunermenda bike bi van yek klîpkî ji xwe re çêbike yek strankî daxîne xeyrî klîp gerek alîkarî ke. Alîkariyên aborî gelo? Eh temam. Baş e hunermend Luqman gelo berhemên dîtir henên ku niha hûn li ser kar dikin bê tomarkirin di demên pêş de? Erê ana yek di heye ez ser kar dikim înşallah em berdewan in yek di heye navê tehemûl nakim xeyda te ez Nakim xeyda te. Navê balkêş e. Tehemûl nakim xeyda te. Belê kerem bike. Baş e, di dawiyê tu bixwaz tişkî bêje hunermend Luqman Darî kerem bike. Bawer im. Ez dawî de silavê min ji hemî karmendê bûye re hene û ez spas dikim ku we ev derfet da vê stranê û saeta we xweş û saeta çi yekî guhdarê bûyêr ku lê guhdarî dike û em bêvîne hunermendê me Gi alîkariya wan bibe çi yekî ji xwe klîpkî çêke, strankî bike ji yekîtiya hunermendan. Belê. Em jî bi hêvî ne. Gelek spas ji bo te hunermend Luqman Darî tu bi me re bû bi riya telefûnê. Car dî jî pîroz bi berhema wê nû Lorî. Xatir li te nehat ber xême Esirê te mane li ser piyê min Çûna te xem bû dilê min Zû çilmê sî gula mala min. Lorî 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 lorî. Lorî bê xeberim lorî. Zû bû ji min oyra te Ez têr nebûme ji vîna te Ma qey. Xem bû hebûna te. Hezar gorî li bejn û vala te. Lorî, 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 lorî. Lorî berxê bavê min lorî. Lorî, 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 lorî. Lorî bê Hemedê min lorî. Hêsirên ji mûmên ser hatina te. Gijbiriye nazam ne ji eşqa te. Dengên bi te ka ew kenê te. Îlan be.